Silav bînerên Badînan Saz. Dilovan Hesen im dê di gelwa de bim evroke bo pêşkêşkirina bernameyê we yê rojane bernameyê Êvara Badînan. Hêjayan. Weko her aliyek dizanêt ku di hefteya borî de em şên bêjin ji 19 heyvê ta 23 heyvê fîstevaleka rewşenbîrî, edebî giştî li Herêma Kurdistanê bi navê Gelavêj hat bo destpêkirin. Tiştê cihê serrewistiyanê û tiştê ku cihê danûstandinê evroke em danûstandinê ser bikin û bikine babetê serekî êvara Badînan ew e ku hinde sê kes ji devera Badînan şiyane serkeftiyên êkê bin li ser astê devera Badînan di fîstevala Gelavêj de ya ku cudahî digel tevayê fîstevalên dîhe û tevayê çalakiyên dî yên Herêma Kurdistanê heyîn di fîstevala Gelavêja vê carê de du gencên parêzgeha Duhokê şiyayne pileyên êkê li ser astê helbestê li Behdînan dîsa li ser astê vekolînê dest xwe vebînin. Lewran jî me bi fer dît mêvandariya berêz Dilêr Kemal ku serkeftiyê êkê boye di fîstevala Gelavêj de li ser astê Behdînan. Kak Dilêr xêr bê. Zor spas memnûn. Dîsan Diyar Ebdulezîz serkeftiyê êkê boye di fîstevala Gelavêj de her ser astê Badînan biya vê helbestê de. Kak Diyar xêr bê. Gelek spas memnûn. Weko diyar ku ez bawer im hîn sê kes bûn lê lêborîn ve hevalê dî ku me peywendî jî pê kir hindek de kar hebû neşiya berhev bibit. Bi hêviyê ku em şên bi rêka peywendiyê guhdariya dengê wî bikin û ageh ji me hebit. Eger em destpêkê pirsyara wê yekê bikin Fîstevala Gelavêj çi ye, çi pêk tê? Em şên pênaseka kurtî kak Dilêr Fîstevala Gelavêj. Êvara te û êvara hemû temaşevanê di Badînan Sat pê baş û xweşî be. Derbareyê Fîstevala Gelavêj ez dişêm bijim te ku fîstîvalekî rewşenbîrî akademî ye. Ji ber ku heger em temaşe bikin binêrin di wê fîstîvalê de mêhvan ji tevaya texoçînên civakî her wisa ji tevaya welatên cîhanê di wê fîstîvalê de amade bûn. Tiştê ku serenca me rakêşay ew fîstîvale Cudahiya xwe û xweseriya xwe hebû ku her kes çi têzekî derçûnê hebe, çi têzekî ve akademî hebitin, çiya pêşkêş biketin. Hîç sansorek nebû. Her wisa di biya vê helbestê jî de, bo biya vê çîrokê jî de her kesî azad bû. Çi pêşkêş biketin, çi bêjtin. Ev tiştê gelek girîng e ji ber ku însan katekî xweser bibitin tiştê her tiştî wek xwe û li dîv hebûna xwe û heza xwe pêşkêş biketin. Ji ber hindê ez dikarim bêjim gerek e Hemû fîstîval û hemû her tiştê dê encam dan li çav li Gelavêjê bikin. Ji ber ku Gelavêj her tişt e. Gelavêj fîstîvalekî herî baş e. Kak Diyar, heval Dilêrî amaje pê da ku fîstîvaleka akademî, bêsansor, heta wê rade bêj fîstîvalên dî çav li Gelavêj bikin. Yanî taybetmendiya Gelavêj ku li Bajarê Silêmanî hatiye encamdan. Taybetmendiya wê çi bûye ku ta wê radeyê hîn pesna wê dike? Belê, taybetmendiya Fîstevala Gelavê ji bo min bi xwe ku ez yek ji beşdarbûya bûm, di wê çendê de bû ku ji hemî deverên Kurdistanê beşdarbûyî di vê fîstevalê de hene. Hevdem ji temenên jê cuda jî, ji regezên ji hev cuda jî û hebûna mêvanên ji welatên biyanî bi taybet welatên dewrûber heta yên Ewropî jî Ev e rewşeka dî li fîstevalê zêde diket. Hevdem zengînî û dewlemendiyeka dî ye bo fîstevaleka kurdî ku fîstevalek bîtin bo mawê pitir ji 19 sala an ku 19 gera berdewam bîtin û bê rawistiyan. Helbet ev cure fîstevale bê berdewamî bête encamdan ev xwe baştirîn destkefte bû bo edebiyata kurdan. Ji ber ku fîsteval bo fîstevalê şiya serkeftinên pitir dest xwe bînîtin, kêm û kasiya kêmtir lê biket, mûfa ji ezmana xwe bînîtin. Bi taybetî li vê dawî fîstevala em beşdar bûyn, rêjeya gencan pitir bû, rêjeya regezê mê pitir bû ku ev e jî zengîniyeka dî bû bo fîstevalê. Boçî yanî te amaje pê da demekê de gazinde tête kirin ku çar mê weke keç mê lawaz e biyavên karî de. Tevayê biyavan de. Dîsan jî genc gazinda dikin rêk nayê te dan. Boçî di fîstevala Gelavêj de ev her du çîne zor bûne? Ji ber ku Gelavêj fîstevala wekî mamosta Dilêrî jî amaje pê da fîstevaleka rewşenbîrî akademî ye. Dema ku fîstevalek ji aliyê hindek kes an saziyeka rewşenbîrî ve bête rêvebirin helbet dê bihayê wê çendê zanin ka rolê Jina Kurd yan afireta Kurd çende hevdem nebûna ciyawazî û cudahiyê di navbera nêr û mêyan de ku ev çende di fîstevalên rewşenbîrî de yan saziyên rewşenbîrî de hin cihê xwe naketin. Wek me jî amaje pê de ku fîstevalek 19 caran, 19 gera ya berdewam bîtin, helbet dê mifa ji ezmûna xwe wergirîtin. Ku bîtin vîstavala bîstê gelek baştir bîtin û rêja beşdarbûyên mê jî pitir bîtin. Kak Dilêr, di vîstavala Gelavêj de taybet vê gerê de ku gelek taybetmendî, gelek zirofên dî hatîne pêş. Çi babet hatîne behskirin, danûstandin ser çi hatiye kirin di vîstavalê de, tewer çi bûn? Bi rastî heger em bi awayekî wirdbîn û akademî li vîstîvala Gelavêj binêrin, xwe ji kêlîkên destpêkê yên ku vîstîval dest pê kirî, Derbareyê rewşengeriyê û eqlê azad hate axiftin. Yanî bi rastî jî her katekî eqlekî azad, mirovekî azad me hebitin, bêguman dê me civakekî modrên û saxlem hebitin. Ji ber vê yekê jî hevalên vîstîvalê her li kêlîka yekê keş û hewayekî azad û peyvên destpêkê ku di dema diaxiftîn her bi amaje bi azadiyê dan ku ne mîna gotarên diyên klasîk hema bi tenê derbareyê tiştekî biaxivin bê ku analîza wî tiştî biketin. Ev bi xwe jî tiştekî gelek gelek giring e ku derbareyê rewşê pişên bi aqlekî azad û bi rexneyekî azad bikarin her tiştî analîz bikin. Û ev jî gelekî giring e. Û binêr eger em li babetên di fîstîvalê de hatîne pêşkêşkirin temaşe bikin, ew tês yan vekolînê hatîne pêşkêşkirin hemî jî bi şêweyekî akademî bûn ji ber ku piraniya wan mamostayên zankoyê bûn, doktor bûn, Keçên hêja bûn, kurên hêja bûn, vekolerên baş bûn. Bi nimûne yek ji wan vekolîna hate pêşkêşkirin, gelek bala min re kêşa. Îdeolojiya tîrorê û DAIŞ wek nimûneya heval cezayî bû. Bi rastî bi şêwekî gelekî akademî pêşkêş kir. Bi xwe jî yanî li yasaya Silêmaniyê dixwîntin, niha mamosteya li wêrê. Ev yekî bala min kêşa ku bişêtin têzekî ciwan in waqiyane ku hebûna DAIŞ li vî serdemî bişêtin bi şêwekî akademî şirove biketin. Ev tiştekî gelek girîng e. Kak Dilêr, di gotinên te de an di bersivên te de tu amaje pê dî ku azadî hebû. Belê. Yanî ev bo çi vedigere di demekê de ku çendîn vîstavan ser rastê devera Rojhilata Navî, naverast gelek bajarê dîn tên kirin, lê tu yê amaje bi azadiyê dî. Aya yanî vîstavalên dî wataya wê çend e ku azadî tê de sansor e yan jî azadiya vê ta radeyeke hêjayî gotinê ye? Ez dikarim bêjim te ji bo şarezayî û aqlê ciwan yê hilbijartina babetan zifretin. Ji ber ku ew kesên ku Organization ya yanî rêkxistina fîstîvalê dikirîn bi gelekî akademî bûn û hilbijartina babetan ku bişên derbirînê ji waqih û civakê me yê kurdî bikin gelek gelek serkeftiyane bûn. Ji ber vê yekê em dişên bêjin heger aqlekî azad hebitin dişên hilbijartina azad biketin. Kak Diyar, weko diyar ku hîn du genc in, hîn du beşdarbûyên devera Badînan bûn, di astê helbestê û vekoyîn de we pila yekê bi dest veyne. Ez barim çîrokî ji de serkeftiyekê hebûye lê amade nebûye. Rolê devera Badînan di di van cure çalakiyan de çawa tête dîtin? Aya rolekê di astê pêtîvê ye? Helbet beşdarbûna Behdînan bo vîstavalên dirêj ev xwe jî girîngiya xwe taybet heye ku vîstaval tenê ser astê Soraniyan nebîtin. Lê hindek car gazine têne kirin şilayê beşdarbûyên Aliyê Behdînan ve ku her biraderên me yan nivîskarên deverê ne, bêjin rêja beşdarbûna ya kêm e. Tenê serkeftiyek bo vekolînê yan êk bo helbestê êk bo çîrokê ev e cihê gazindê. Ew dixwazin ka çawa Soranî 12 13 helbestvan beşdar bûn, hawisa helbestvanên Behdînan jî pitir bûn an yên çîrokê an yên biyavê vekolînê de. Lê em ji bîr nekeyn dema 12 helbestvan vîstavalê de beşdar bibin tenê êk xelatî dibet. Li vêrê li Behdînan jî her êkî dibet an ku ev e hevsengiyek e. Ya duwê vêrê lijna taybet heye. Lijneka taybet e ku helbestvanekî jê bigirîtin û li vêrê bi şêweyekî rastaxwe yanî li vêrê em çîne vêrê wek biraweyên şi'ran, biraweyên lêkolînewe. Bes li Silêmanê li Vîstavala Gelawêj Ew beşdar bê tu wêrê çi ji xwe nizanin. Nizanin kê xelat biriye kê nebiriye. Ta roja dimayê şî. Badînan pêşwext hatine destnîşankirin. Belê. Li devera Badînan berî dema min beşdar beşdarî vîstavalê bûn min dizanî min xelatê birî kayê mamosta Dilêrî mamosta Mehdî. Lê li wêrê ta roja dawiyê ne helbestvanekî ne vekolerekî ne çîroknivîsekî nezanî kê xelatê yekem û duwem û sêyem biriye. Eger em bêjin ku Astê peywendiyên em wo bikine nimûne ku helbestvan û vekoler astê peywendiyê tu li gel parçên dî, li gel bajarên dî yên Kurdistanê bi çi şêwe ne gelo Dilêr? Ji ber hindê ez bijim te heger em bi şêweyekî bi çavekî berfireh li fîstîvala Gelavêj binêrin ku hebûna tex û çînên cuda cuda û hebûna pişikdara ji hemî navçeyên Kurdistanê ew bi xwe jî serkeftineke ji bo fîstîvalê bi xwe. Bi rastî jî di dema me fîstîval em pişikdar bûyîn, me mêvandarî kirî, me tezê xwe, vekolîna xwe pêşkêş kirî. Di wî demî de bo me gelek peywendiyên baş çêbûn. Hem li gel kura hem li gel kiçan li hemî parçên Kurdistanê. Hem li ji derveyî welatî ji ser astê bo nimûne dewletên derdora me li derveyî welatî hebûn. Kesanên pisporên Kurd, rexnegirên Kurd hatibûn pişikdar bûn. Ev bi xwe jî gelekî baş e. Li ser vê çendê em çim bêjin peywendiyên baş bi me bi hev re peyda kirin. Heger em pirsyara wê yekê jî bikin ku berfirehtir ji devera Badînan behsê Kurda bikin. Ev corê vîstevala ku hûn amaje pê din kesên biyanî hatibûn li gelek welata, li gelek parçeyên dî. Ev corê vîstevala çend harîkar in ku Kurd ciwantir, akademiyanetir xwe pêşkêşî civakê nîvdewletî bikin? Ji xwe ev ev xala hanê gelek giring e ji ber ku damiş li çarçovekî klasîk û rotîn derbikevin. Em beref hindekî nimûnê dî, hindek Îdeayê dî yanî civakî dî binêrin ka pêşkeftin çawa çêdibin, progres çawa peyda dibin. Ev yeke gelek giring e. Ji ber evê yekê jî dema ku ev edebên miletên cora û cor dihên hen li parçeyên diyên Kurdistanê li deverên diyên Kurdistanê dihên em seh kinê yanî rewşenbîriya wan çi ye gelo keltûrê wan çi ye. Em bi vê aşnayî keltûrên cuda cuda, rewşenbîriyên cuda cuda dibin. Ev bi xwe jî Gelek gelek giring e. Hem ji bo edeba kurdî û hem jî bo rewşenbîrê kurd. Ji ber ku gerek e her rewşenbîrekî kurd aşnayî hemû bizav û xebatên edebî cîhanî û hem yê navxweyî bikin li tevaya cîhanê. Kak Diyar, em dê behsê wê çendê bikin ku aya di van corê vîstevala de ew kesê ku têne di nava vîstevalê de daxwazkirî, dîtina wan taybet jî di vê qonaxê de ku Kurdistan gelek di zirofa re derbas dibe. Dîtina wan bo Kurdistanê bi giştî çi ye lê piştî vê peywendiyê em dê danûstandê bikin. Belê kak Eymen kerem ke. Elo. Elo. Belê kak Eymen. Selam bo çi Sabi selamet bî. Kerem ke. Li destpêkê bi xêratina bo mêvanê te dikem. Sabi bi navê wan. Lêborîn ve peywendiya kak Eymenî hate birîn. Belê barîn gel me de barîn kerem ke. Elo êvar baş. Êvar baş serçava sahabî kerem ke. Wanî başî bira Dilovan. Sahabî silamet bî. Ez ji dil û can xêr hatina her du mêvan te cî de re dikem. Sahabî kerem ke. Bes me pisyarek aye gerçiyan da bit. Belê. Belê destpêkê de spasiyê li wan dikim bo bo pêngavê wan a pîroz. Înşallah berev hêviyên serkeftinê û pêngavê baştir û pisyara min ew e erê di cihê de vê lîsta balê de rolê kitê heta çira te bûye kitê jî rolê xwe hebûye wekî kurî yan ne? Belê here ve bo Barîn Xan. Belê hema here ve bo diger rêz û silav bi tevaya malbatê dubare xêr bên ser çava. Gelek spas ku tu digel me de beşdar bûy Barîn. Belê kak Diyar em bersiva vê hevalê ku ez barma amaje pê dabû ku rolê kiçê çawa di vê vîstevalê de hate dîtin eger kurtî kak Dilêr amaje pê kir. Binêr temaşe bike. Nimûnek heye ku. Nimûnek heye di roja jinê de rojek hebû bi taybet ji bo femînîstê bi zava femînîstê jinê rojek taybet di vîstîvalê de hebû bi tenê jin organîzêşina xwe bikin yanî xwe pêşkêş bikin her tiştê bivêtin bibêjin. Yanî pen yek regezê nêr pişikdarî wî penalî nebû, hemû jina pirêve dibir. Ev tiştê gelek xerîb bû bo min ku jin bikarin her tiştê xwe birêve bibin. Dîtina te wekû gencek, wekû kesek ku vekolînek li akademî di wê fîstevalê de serkeftin ê yekê bûye. Dîtina te, astê wan jinê beşdarî kirî çawa bû? Mamosta Dilovan, em Bi rastî bibêjin hemû jinên çalak bîn ji ber ku piraniya wan mamostayên zankoyên derveyê welatî bûn. Her wisa mamostayên zankoyên navxwe yê Kurdistanê jî bûn. Ev yeke jî nîşana û delaleta çi didin ku jin heye, jin heye ku jina Kurd heye li derveyê welatî xizmetekî baş diket, li navxwe de xizmetekî baş biket. Lê belkî di civakê me civakekî girtiye yan jî miletê me miletekî keltûrekî eşaîrî ayînî zole ser. Ji ber evê jî dibitin hin derfet ne bi jina Kurd xwe û şiyanê xwe pêşanî cemawerî bide. Gelek spas kak Diyar beriya telefon me amaje pê dabû ku em Kurd çend şên van core vîstavala îstiglal bikin bo pirsên xwe yên netewî teman dem de dîtina xelkê bo me çi bû. Belê. Mamosta Dilovan, dirîşmê ev care yê vîstavala Gelavêj bîre biwêrekan meşxelî ronayê rewşengîrîn. Kewate vîstavala ev sala bi xwe biwêriyek bû. Eger em seh keynê niha Herêma Kurdistanê bo maweyê du sal e bo cayê hatiye birîn an di qeyranên darayî, krîzên aborî de derbas bîtin. Hevdem hebûna cengekî tirsinak digel çeteyên tarîkî ku meztirîn rêkxist ya tîroristî ew jî DAIŞ e. Niha li nêzîkî Kurdistanê ceng di navbera pêşmergên qehreman û DAIŞ de tête encamdan. Di vî. Barodoxî de di vê rewşê de Vîstavala Gelawêj ya berdewam bît ev e bi xwe biwêriyek e, ev e bi xwe peyamek e ku Herêma Kurdistanê ji cengan, ji krîzên de re gelek mastir e. Berhevbûyên Vîstavalê bi taybet yên biyanî sersorman bûn, mendehoş bûn ka çawa şayne vî xelkî hinde mezin lê kom vekin, van mêvanan ji deverên dûr bi taybetî ji welatên Ewropî û ji heta welatên Erebî û ji welatê Îranê jî mêvan hebûn. Bi şêweyekî aram, bi şêweyekî birayetî, birayane hemî lê kom vebûn û û li demê pêşkêşkirina panalan helbet wergêran jî hebûye, hemî têkodu digihiştin. Pişikdarî û got gengeşe navbera van mêvanan de rî da, ev bi xwe ciwantirîn peyam bû ku Gelawêj ronahiyeka diye bo edebiyata kurdî û bo teva miletê kurd. Belê, peywendiyek gel me de em dê bername ser babetê. Belê kak Hawrê kerem ke. Em siyasetan baş. Baştir serçava, kerem ke. Zor spas bo destxweşî tewereketan lê dekem. Serçava, kerem ke. Hîwa serkewtina bo dixwazim. Hîwadarım berastî hemû ew kes û layenanê ke her festîvalek, her çalakiyek dekin serkewtû bin. Zor spas e. Berastî serkewtinî festîvalekî lem core xwe li xwe de لەم کات و ساتە و لەم قەیرانە و لەم بارەی نالەبارەی کە وڵاتەکەمانی گرتۆتەوە، بەڕاستی جێگای دەستخۆشی و خۆش حاڵییە بۆ ئێوەی بەڕێز و سەرجەم ستافەکەتان. من لە هەمان کاتیشدا پێشنیارێکم بۆ ستافی بەڕێوەبەرایەتی کەناڵی بادینان ستاف هەیە، هیوادارم وەکو کەناڵەکان چۆن زمانی کرمانجی هەیە تا خۆیان بڵێن زمانی بادینی، هیوادارم کەناڵی بادینان ستاف ستافێک و یاخود تۆڕێکی هەواڵی سۆرانی شێری چونکە بەڕاستی ئێمە ئێستا لە زۆر لە سنووری نەهێ کوشتەپیان لە هەموو هەوڵ کوردستان بینەرێکی تایبەتی هەیە چونکە بادینان خۆی لە شوێنێکە لە ناو دڵی هەموو کوردستانە بەبێ جیاوازی زمان و ڕەگەز هیوادارم دووبارە سەرکەوتن و سوپاس دەستخۆشتان لێ دەکەم. گەلەک سوپاس کاک هاورێش خۆش تەپە توت گەلمە دەبووی پێشنیارە تە دێ بەرچاو و بخۆشحالی بێتە وەرگرتن گەلەک سوپاس. Ez barim kak Hawrê pitir pêşîner hebû ji wê çendê ku da ser babetê baxivit. Lê bi her hal peywendiya wî cihê rêzê bû. Eger em pisyar bikin ku aya gelavêj de kêmasiyê tu yê çi bûn? Dîtina we çi hat ba kirin ku di gelavêj de baştir bû kak Dilê? Ez çi bêjim bi rastî jî yanî hind tiştê ciwan di fîstîvala gelavêj de hebû Yanî çavê me ji kêmasiyan dialekê bi rastî jî. Bes tenê pêşniyara me hewa e ku hindek cara wek heval Diyarî gotî mêvanê di badînan zêdetir bikin. Hem di alê vekolînê de hem di alê helbestê û çîrokê jî de. Ji ber ku bila derfet pitir bihête dan, kesên baştir pişikdar bibin û tiştê ciwantir bihête dîtin. Kak Diyar, ez bawer im gelek cara ji derveyî TV'ê gelek cihêdî cihên saziya tête gotin ku kesên badînan nivêser rewşenbîrê badînan xwe bi zavê nake peywendiya li gel cîhana ji derve bigire li gel ji derveyî senterê bajêrî. Tu vê yekê bo kêmtirxemiya vîstavalê vedigerînî yan jî badînan xwe hind xwe pêşkêş dikin? Helbet Xeletî ji her du aliyan e. Çimku Vîstaval kêm behdîniyan wek me li destpêkê amaje pê de ku tenê helbestvanek yan vekulerek û çîroknivîsek beşdar bin. Eger em gelek vekuler û helbestvan û çîroknivîs ban, helbet de şîn pitir peywendiya jî girê deyn. Hevdem takê nivîserê behdînan xwe jî li wê rê eger yê girtî bîtin, silav neketin, têkeliyê çêneketin, Xeletî ji wan e jî ji ber ku her sal behdînî beşdar bitin em ê dibînin rêja peywendiya di navbera her du aliyan de kem e. Lê ev sal e min û heval Dilêrê xwest em van sinora bişkênîn, me rûyê xwe bi gencên wê rê de vekir hevdem wana jî gelek teqebila me kir û me birader niyasîn, me gelek nivîserên soranî herwesa nivîserên ji derveyî welatî niyasîn ku bi min were ev e baştirîn dergeh e bo Çêkirina peywendiyan digel nivîserên ji derveyî Duhokê. Belê hevalan ez barim ku em bi babetî me behsê vîsevala gelavêj kir em dê hewl din ku her yekê taybetmendiya wê ku di vîsevalê de pê beşdar bû em ê danûstandin ser bikin dîsa tewerê sê jî em ê behsê rolê edebiyatê û rewşenbîrî bi giştî kin. Kak Dilêr eger tu bo me behsê wê vekolînê bikî ya ku tu pê beşdar bûyî çi babet bû pîverên wergirtina wê vekolînê pîverên serkeftinê di vîstevala gelavêj de çawa bû? Mamosta Dilovan berî ez bersiva vê pirsiyarê bidim fere ez amajê bi yek xalê bidem ew jî ku spasiyek taybet ji bo lijna helsangandên devera Behdînan Mamosta Ebdurehman Bamernî û hevalê pişikdar digel bi rastî jî di dema seferê li gel me. Zor awayekî akademî li gel me bûn, yanî em aram bûn li gel wan biraderan. Ji ber vê yekê de mafê wan berze nekin. Em spasiyekî taybet arasteyê mamoste Ebdurehman û heval di gel de dikin. Derbareyê têzê min ya vekolîna min ya ku ez beşdar bûyim di fîstîvala Gelavêj de, vekolîneka rexneyî akademî bû. Rexne, edebê rexneyî akademî bû. Ji ber ku min qutabxaneka rexneyî wergirtibû, ew qutabxane rexn qutabxana rexna civakî bû. Du tewer bi xwe vedigirtin. Tewerekî teorî bû û tewerekî praktîk bû. Di tewerê teorîk de ez li ser rexnê peyvî me, rexne bi awayekî akademî, bi çendîn jêderên bawerpêkirî yên akademî hene ji ber ku ew pertok bûn, websaytên baş bûn, bawerpêkirî bûn ji layê xwînerî ve. Û ya dîtir jî tewerekî du xala du pêk dihat ji rexna civakî û rexna civakî wek pênas, wek binema, wek raberê wê û gelek gelek tiştê dî jî min behs kirîne. Her wisa di tewerê duyê de di alê praktîkî de Min hewl daye evê qutabxana rexna edebî li ser edebê devera Behdînan û yek helbestvanî praktîze bikem. Min ez gelek geriyam, gelek helbestvan min destnîşan kirin, lê li dawiya dawiyê ez li ser helbestvanê hêja Mihemed Elî Yasîn rawestiyam û min helbesteka wî wek nimûne wergirt. Min çiya ewê qutabxana medresa rexneyî li ser wê helbestê praktîke bikem. Heger dem hebit ez ê hindekê li ser helbesta wî bipeyivim ku helbesta Seyda Mihemed pêk hat ji rexneyekî ji bo keltor û awayê jiyankirina mirovê Kurd wek take kesê Kurd çawa dijî, çawa di jiyanê digehetin, problema wî di jiyanê de çi ye. Û ev yekê tenê bibûn hêvênê babetê wî. Her wisa rexneyekî mezin li keltor û dabûnerîtê civakê Kurdî dikir di aliyê nîgetîf de ne ku di aliyê erênî de. Kak Dilêr, em dê ser wê çendê axivin ka Aya tenê rexnegirtin bû yan te hewl da ku her çi nebe ti rêkên çareseriyê, tew'iya civakî di nava def mirovê Kurd de amaje bidî lê piştî vê peywendiyê Kak Ebdullah di gel me de. Belê Kak Ebdullah. Elo, êvar baş, çawanî baş e? Baştir, sax bî, silamet bî. Kerem ke Kak Ebdullah. Belê, xizmeta me heta mêvanê te dikem, hêviya serketinê ji bo we dixwazim. Sax bî, spas. Belê, min li vê re du pirsgirêk hene. Belê. Belê, sergehtina fîstîvala Galavêjê ew li ber e dihatî de çi planek wan heye? Belê. Planeka dihatî. Belê. Û bi şerê tu jî qeyr serhildana qeyrana darê çend karîgerî li karê wan kiriye? Belê. Here ve bo kak Abdullah. Zor spas bo hewa. Gelek spas ku tu ji Akrê di gel me de beşdar bûyî kak Abdullah. Gelek spas. Kak Dilê berê em çendan wisa ser babetê bikin ku dam kak Abdullah mafî nexwin. Amaje pê da ku Ez bawer im we genc bû we çawa dît ku dîv gotina, dîv danûsandinê we digel wan kesên lijnê çi plan bo salê hebû li def lijnê hebûne dîsan we hest pê çendê kiriye ku qeyrana darayî kar tê kirin vê fîstîvalê kiriye? Em şêweyekî rasterast derbareyê fîstîvalê bipeyivin çiku em li gel rêkxerên fîstîvalê bi xwe rûniştên xwarê û me danûstandinên berfireh li ser kirîne. Heval Mela Bextiyarî jî di gotara xwe de amaje pê da ku her çi kawdanek hebidin Her tiştekî rê bide li Kurdistanê fîstîvala Gelavêj dê berdewamiyê bide te xwe. Bibore ez bawer im kak Mela Bextiyar, heval Mela Bextiyar serperiştê fîstîvalê bû. Belê serperiştê giştî rêkxerê giştî yê fîstîvalê bû û di vî fîstîvalê de çendîn gotar li ser rewşengeriyê û li ser bizava rizgarîxwaza kurdî peyvî. Her wisa di fîstîvalê derbarey wek pirsyara hevalê kirî gotî her kawdanek peyda bibin em di fîstîvala Gelavêj berdewamiyê bibidin. Ji ber ku fîstîvala Gelavêj fîstîvala miletê kurd e. Ne tenê ya parçeya başûr e. Her her derbarê vê pisyarê kak Dilêr yanî ev ev e ne erkê nivîsêrê ku bi rastî jî an erkê bizava edebiyatê ku tehediya wa waqe'ê heyî bikit, tehediya bûyera û astenga bikit. Helbet erkê nivîser ye dema barodox yan rewşa miletê wî têk biçîtin, ne mifay ji vê rewşê bînîtin û bikete hêvîne nivîsînê di xwe û di xizmeta xwe de bi kar bînîtin. Berova jî Erkê nivîseriyê ew erkê rewşenbîrî ye. Herema wek vîstaval ku berdewam bû zêdebarî komeka Em dê vîstavalê wek nimûne wergirîn. Erkê nivîserî û rewşenbîrî ye bi taybet. Eger rewşeke awarte dirust bû, eger bo nimûne cengê dijî DAIŞ an jî krîzên darayî, pêdiviye nivîser yan rewşenbîr welatiyekî wisa berhem bînît yan jî kartîkirinê li hizirayî biketin ku xwe rabigirîtin hember van krîza, hember van cenga û bizanîtin alternatîfî an jî pê Van qeyrana di çawa şêtin xwe bi rê ve vetin. Wekî me amaje bê dayî ne ku qeyranê bikete hêvên bo nivîsînê xwe xwe di xizmeta xwe de bi kar bînî. Dîtina te wek beşdarbûyek te dît Gelavêj şiya vê bike? Gelavêj helbet şiya vê biket. Ji ber ku bajarê Silêmanî jî her parçeyeke ji Herêma Kurdistan. Ew jî her di qeyrana de, ew jî her pêşmerge qareman li wêrê jî li dewroberên Silêmanî û Kerkûkê her dijî DAIŞ cengî diketin. Çawa vîstavaleka bi vê quwetê, vê hêzê şiya bête encamdan, ev e bi xwe cantirîn peyam e ku aramiyeke, dilniyayeke li dev xelkî peyda biket ku Herêma Kurdistanê ji hindê mastir e. Rawestiyêtin taybetî di biyavên hizirkirinê de, di biyavên edebî de, di biyavên rewşenbîrî de Kurdistan şiya berdewamê van mecalata bidetin û gelavêjê saz bidetin. Belê kak Dilêr em vegerina babetê ku me behsê wî projeyê dikirin ji wê vekûniya tu tê de beşdar bûyî. Aya eger em dîsa vê pirsiyarê ser ya berî niha zêde bikin, mercên Projeyek an jî vekolîneka serkeftî çi ne? Aya ew merce bi temametî vê projeyê de hatine bercestekirin? Bi rastî jî dema ku mirov hewl dide di vekolînekê çêbikitin, pêdiviya pîverên akademî ji bo çêkirina vekolînekê li pêş çav wergirtin. Ew pîvere jî ku ez derçûyê pişka ziman û edebê kurdî me li Zankoya Zaxo ku spasiyekî taybet arasteyê mamostayan xwe dikim, mamostayên pişka ziman û edebê kurdî ku bi rastî ez gelek ji wan fêr bûyme. Ji ber vê yekê di dema praktîzekirina û çêkirina vekolîneka akademî de ev pîvere min li ber çav wergirtin. Ji ber vê yekê ji dema min pêşkêşî lijna helsengandinê kirî rasterast yekem derçû. Ji ber hindê jî pêdivî ye hilbijartina babetê te û di hilbijartina nav û nîşanê te şarezeyekî baş û pisporiyekî baş di wî mecalî de hebitin. Ez dê pirsiyarekê arastê wer bikim ku aye hîn wekû beşdar wekû genç hîn çi ji gelavêj fêr bûn lê piştî vê peywendiyê. Belê kak Remezan. Elo êvar baş. Êvar baş ser çava kak Remezan kerem ke. Destxweşiyê li babetê we dikim bi rastî ev cihê şanaziyek mezin e ku xelatê Festivala Gilavêj bo du gencên jêhatî bit ku taybet kak Dilêr û kak Ebdilezîz Diyar ku şiyan vî maweyê de di va qeyrana de di va nexweşiya de xwe mandî bikin ku gelek zehmet bidin bişên xelatê festivalê pir dikin. Ev e wekû şinêdî Kak Dilêrî diniyartin. Kak Dilêr kesekî xandevan e. Berhemê merîfî Kak Dilêrî ev rûkel festivala Gilavêj diyar bî. Ku mandîbûna min her mirovekî xwe mandîkirin û xwendina hemû ew babetê ku bibine bibine hêvên bo îbdaê bo afirandinê Kak Dilêrî şiya îstîfadeyê gelek baş wergirit. Çimkî me dît gelek dîvçon dikirin, gelek xwe mandî dikir, gelek westiya. Gelek pirsyar dikirin. Ev e hemî dê berhemekê derkevin ku mirovî ku ew berheme jî ev li ker ser şaşa kanalê hewe diyar e ku kak Dilêr û kak Diyar kak Ebdilezîz Şiyan baştirîn xelat an serkeftî di êkê dê vê fîstîval ve dest xwe ve bînin. Ev e peyameke bo wan genca ev ê diyaxwî bûn, ev ê hest mandîbûnê dikin ku ne qeyranê siyasî û ne qeyranê iqtisadî Divêt ev zal nebin ser mirovî, belku bil'ekis divêt însanê rewşenbîr, mirovê rewşenbîr serkirdayetiya hemî wez'ekê biket û serkirde bit û destpêşxer bit bo pêngavêt afirandî, pêngavêt gelekêt baş û bişê serkêşiya hevî waqi'e bikeve. Nabit genç êdî xwe teslîmî waqi'ekê biket ew waqi' zal be ser mirovî, belku gornêt waqi'ê, gornêt keteweyê nav civakê de Divê ruha genca û fikra genca û fikra genca bîr bîrmendê genca bideve. Lewra ez bejna xwe bena bi her duka tewînim. Du gencê gelek jêhatî ne. Ez bawerê min ev rike va bibîne sibahî divê bibine çavlêkirin bo komeka diya gencê di ev rike ya xwî bûn mal xwe de çavlê bikin û baştirîn berhem pêşkêşî me bikin û Kak Remezan. Belê. Eger tu digel min berdewam bî ku em pirsiyarekê arasteyê te bikin, te amaje bi gelek xala da. Lê di qonaxa niha ya Herêma Kurdistanê de ku êk ji tewerên babetê me em dê paşê danûstanê ser kin, rolê rewşenbîrê Kurd ku em dibêjinê çîna bijare, çîna nuxbe di vê qonaxê de çawa tête esandgandin? Gelo çi bihête kirin, çi li ser rewşenbîrê Kurd pêtivî dîtina te? Zor bedaxewe şemî şemî texekê ve rewşenbîrê Kurd ev rike dest ji xwe berdayne û neşiyaye serkêşiya serkêşiya bizavekê pê serkêşiya bizûrnewekê bigit ya hizirî ya fikrî ya geleka pêk û pêk taybet serkavdan ev gel Kurdistanê derbas bûn. Çunkî ev rike berhemekê gelek xamekê li ber destê me hey li ser fikra tundrawa îslama siyasî em bişên hemî kar ser bikin ku wezîfe tayên senê rewşenbîrek kar ser bikit hemî berhemê xwe terxan bikit bo hişyarkirina civakî bo serkêdadikirina vî civakî û evî civakî ji qonaxekê bere qonaxeka dî vek bit belê zor bedaxewe rewşenbîrê me nivîskarê me ne li wî asî bûne çunkî em ê bînin di jiyana rojaneya xwe de di kenalê xwe de tenê hindek fikrê gelekê tundraw peyda bûne di nav me de eve jî xizmeta evê ezmûna Herêma Kurdistanê nakir. Hemî rewşenbîr divê serkirdatiya civakî bikin nek civak Serkirdatiya rewşenbîrî dikin. Ev ge bil'eks lê hatiye li Herêma Kurdistanê zor bedaxewe. Hindek rewşenbîrên me bin bandora hizbî, bin bandora civakî, bin bandora ayînî neşiyayne xwe ji gavlajankê xwe berbêxin û ew peyama rasteqîne ku berpirsatiya rewşenbîrî ye ew ê peyamê cêbecê bikin. Belê kak Remezan ji Sêmêlê gelek spas bo peywendiya te ya cihê rêzê, spas ku tu di gel me de beşdar bûyî. Belê kak Dilêr ez barim kak Remezanê amaje bi gelek xalan da ku zêdebarî destxweşiyê wesan dibînît ku ev serkevtina du gencan peyameke bo gelek gencên dî dîsa behsê rolê rewşenbîrê Kurd çîna bijare noxbet hate kirin ku piştî hingê em ê danûstandinê ser vî tewerî kin. Kak Diyar ez bawerim ku me pêştir jî amaje pê da helbestê serastê Badînan tu serkeftiyê yekî bûye. Aya gelo ev helbestan çawa hate wergirtin, çi çi awa hate helsengandin, kesên ku helsengandin kirîn taybetmend bûne di helbestê de? Belê, lijna devera Behdînan nizanim nayê de diyar kirin ka ji kê û kê pêk têtin. Bes wek me pisyara mamosta Abdurrahmanî kirî ka kî bûn helbestên Behdînan hilbijartîn û helsengandîn. Wek wî amaje pê da ku kesên akademî bûne, kesên xwedan ezmûn bûyne û hind. Me bi xwe jî agehî jê nîne û ez wek nav bît ez niyasim bes ez nizanim kî ji wan a kî ne. Hevdem helbesta min dema beşdar bûyî di fîstavala Gelawêj de tiştê bo min cihê serincê ew bû dema min helbest xwandî biraderên Soranî berhevbûyên wêrê jî di helbestê digehiştin. Kak Diyar ew helbesta tu pê beşdar bû weko diyar ku Helbest wekî janreke edebî her qonaxekê taybetmendiyek heye, formek heye. Aya di Fîstevala Gelavêj di vê gerê de, di van kawdanan de pitir girîngî bi çi cor û şêwazê helbestê dida? Helbet ew helbestên beşdar bûn pitir ya wan li ser cengî bûne, li ser têkçûna barodoxê bûne, derbirîn ji kesatiyekê, ji saykolociya mirovekê şikestî yan mirovekê êşa yan mirovekê xerîb dikir ku pitir ji deh helbesta hatine xwendin. Nêzî pênc helbestan ser cengî bûn. Ev e ji wê digehînitin ku helbestvanê me yan nivîserê me her berhemê vî civakî ye, her kurê vî miletî ye. Dema ceng bi ser vî miletî de tê, dema milet tûşî kirêzên darayî bîtin û têşî tûşî kêşa û qeyranan bibîtin, Kesê ji beriya hemiya hest van êşana biketin divêt nivîskar bîtin, divêt rewşenbîr bîtin. Dîsan kesê berî hemiya pêdiviye rewşê ê min tir lê biket, pêdiviye her nivîskar rewşenbîr bîtin. Ji ber hindê helbestin beşdar bûy ev Kak Diyar ez barim ew têkistê ku te xelat pê biriye gel te heger tu bo me çendekê jê bixwîn dê spasî be. Bes wek têbînî têkist xwe gelekê dirêj e. Min hemî gel xwe ne çimkî min were bo bernameyê nêguncayê bû gelek dirêj e. Min hindekî naye. Dîsan ez lêborînê dixwazim eger kêmasiyekê hebît çend rojekê ez nexweş keftî me. Ji temaşevanên rome lêborînê jî dixwazim. Helbest navê niqombûna kotrên sotî ye. Ez hindekî jî bixwînim. Belê. Niqombûna kotrên sotî. Hemî ceng neşên kenya zarûyekî berzeke. Heta min pirtûkên cengî nexwandîn. Min nezanîbû çî dîkê li ji perên kotran çît. Min hest bi germiya pîtên kolay li ser leşê neştîmanê sotî nekir. Heta min helatina guliyên genmî hembêz nekirî. Hêj dêmê te ji azar û girnijînê têk hel, çi kurîşkan xwe tê nealandbû. Heta min avabûna pelatînkan nevexwarî, bêhna gul û kulîlkên ji nav birînên te derketîn nehate min. Êdî zemen têra hijmartina birînan naket. Gel hijmartina birînan xoxîn jimareyan jî têt. Êdî asman şanaziyê bilindbûna xwe nabet piştî deryayê rengê şîn ji dest dayî. Belê gelek spas kak Diyar lêborîn ve ez barim saxlemiya te çekê nexweşî hêviya selametiyê. Zor spas mamosta. Kak Dilêr em dê amaje bi tewerekê dîden ku berfirehtir em şin bijin astê edebiyata kurdî rolê çîna bijare beşdarbûna gencê kurd, hişyariya gencê kurd di edebiyat û di nava civakê de. Ji ber wê yekê jî eger em amaje pindek saziya bidin ku zanko yek ji wan ciha ye genc eger bivit şêt xwe tê de ava biket. Aye ev core xelatê ku ev gencên wekû te bi dest xwe vetîn ev e keda zankoyê yan jî keda hewldanên takekesî ne? Em diçin bijin du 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 çeq ji pirsiyara te diçin. Ya yekê rolê rewşenbîrê Kurd. Em dê bi dirêjî ser wê çend axivin. Em vegerin Edward Saîdî û Jean Paul Sartreyî dema behsê museqefî diket mirovê museqef yan jî em behsê Søren Kierkegaardî bikin dema ew behsê hişyariyê diketin navbera mirovê mirovê rewşenbîr de. Gereke her take kesekî Kurd ku hesta berpirsyariyê li dev hebitin Hest bikirin ku ew di qonaxa serdemê xwe de berpirsyariyê ji her bûyereka din çêdibin. Ji ber vê yekê nexasime kesê museqef bitin, pêdivî ye her tiştekî bi hezar encam bidetin. Yanî ne hemû her tiştî bi berelayî wergirtin û bê ku berpirsyariya xwe qonaxa serdemî ji bîr ve biketin. Ev tiştê gelekî muhîm e. Wek sêde mamosta Remezan amaje bi xalên ciwan dan, rewşenbîrê Kurd niha li devera Badînan di xewa kor de ye. Bûye bûye alav di destê hindekî saziyên cuda cuda de. Ev yekê jî zor xeternak e. Kak Dilêr, min her çend min pirsiyarek dî kiribû ku zankolê te amaje bi xalekê da, boçî tu dibêjî rewşenbîrê Kurd li devera Badînan di xeweka kor de ye? Ji ber ku nikariye hestê berpirsyariya xwe ya qonaxa navîn tê biperînitin an jî helwîstê xwe diyar biketin her çi nebitin. Bo nimûne em binêrin qonaxa di vê serdemê em di cengî de û pêşmergeyên qehreman şerî dikin. Yek mirovê museqef projeyê xwe li Duhokê yan jî li Balînan pêşkêş nekiriye. Bi tenê çend nivîskarekên destnîşankirî nebin. Ev e bi xwe jî cihê sersormaniyê ye. Gerek e hemû museqefên Kurd îro di plana rizgarkirina Kurdistanê û plana dijî DAIŞ'ê de pişikdar Kak Dilêr eger em amaje bi zanko bidin ku pirsiyarberî name kirî ku aya keda zanko ban jî hewldanên tên takekesî bûn ev kesên ku van cure xelatan didin. Pirsiyara duyê ye ez dikarim bêjim hem em her du temamkerên hev in. Çawa? Yanî gelek qutabî li zankoyê hene, gelek mamostayên baş li zankoyê hene. Pêdivî ye mirov rêya xwe diyar bike. Astê pêdivî dane? Mirov çi divêt? Mirov pirsiyara xwe destnîşan bike din min çi divêt? Jiyanê de min çi divêt? Li zankoyê jî min çi divêt? Heger em awayekî berela bijîn, em nizanin armancên xwe destnîşan bikin. Lê heger em awayekî sîstematîk jiyana xwe biborîn, em dê zanin me çi divêtin. Gerek e em xwe nas bikin, jiyanê xwe nas bikin û bizanin me çi divêtin. Heger me xwe nas kir, em dê zanin rêya me ya rast kîjan e. Derbareyê zankoyê jî em bipeyivin, bi rastî jî babetên zor hêja dihêne xwendin. Jêderên berfireh li ser babetên heme cûr hene. Li pêdivî ye qutabî jî xwe bi mandî biketin. Her wisa bi awayekî sîstematîk guhdariya babetên xwe biketin. Ji ber vê yekê dê şêtin dahênerekî baş di barê jiyana xwe û di barê kertê xwe yê xwendinê de ketin. Her qutabiyek şêt serkeftinê bi dest ve bigît lê bizanin çi divêt jiyanê. Kak Diyar, Kak Dilêrî amaje bi rolê rewşenbîrî projeyê kir. Ez beriya Demekê ku yek ji rewşenbîran min her vê stûdyoyê vî bernameyê mêvan kiribû, yek jî pirsyarê min kirî, Projeyê rewşenbîrê Kurd bo vê qonaxê çi ye? Hemî sade ve got rewşenbîrê Kurd proje nîne. Dîtina te yanî eger çîna bijare rewşenbîrê Kurd di vê qonaxa gelek hestiyar de Herêma Kurdistanê Kurd bi giştî beramber gelek biryarên çarenivîssaz in. Komeka qeyrana û metirsiya li ser Kurdan heye. Eger niha de rewşenbîrê Kurd çi proje nebin, dê kengî hebin? Van vê pisyara te bîra min li helbesteka mamosta Mihsin Qoçanî na ku dibêjîtin me gul û gulzar divên zivistaneka sext, ma bo çi ne gul û gulzar eger hat û zivrî bihar. Em şên vê peyva te li ser nivîskarê me bînin. Di qeyranên wisa de, di satewextekî wisa de, di barodoxên wisa de eger nivîskarê me yan rewşenbîrê me çi proje nebin, bandora xwe li ser takê kurd nebît, bandora xwe li ser desthilata kurdî nebîtin, eger sibehî rewşa kurdan xweş bû û takê kurd bextewar bû, ji nû em çi li helbestên wan bikin yan çi li nivîsînên wan bikin yan roman yan kîtêbên hizrî. Ji ber ku rol û wezîfê nivîserî ew e bandora xwe qeyranên wisa de diyar biketin. Rol, karîgeriya xwe diyar biketin. Hem ser takê hem ser desthilatê. Mixabinî ve mixabinî ve. Li devera Behdînan ev çendek yan her nîne yan heger hebît hindek hewldanên destpêkî ne û bandor nebûye. Ji ber ku em ê dibînîn. DAIŞ wek nimûne. Hatina DAIŞ bi tenê hêzek nebû belku aydolojya ye. Me nedît nivîsarê me an rewşenbîrê me projeyekî wisa an pertûkên wisa belav bikiribin van du salan de ku Cengê aydiyolî, cengê hizrî digel DAIŞ bête kirin. Takekî wisa berhem neynaye ku hizra wî hinda safî bîtin, bizanîtin DAIŞ ruh û rîşalê têkîne, merema wê çi ye. Berova jî em ê dibînin gencên me, heta ne cara nivîserên me jî temaşeyê vîdeoyên DAIŞ dikin, kenalên me yên xizmeta girte vîdeoyên DAIŞ diket û li kenalên profeşnal têne erzkirin, nimayîşkirin. Ev ev xwe jî xizmeteke bo DAIŞ. A li vêrê rolê rewşenbîrî diyar bîtin. A li vêrê proje rewşenbîrî diyar bît, ew jî eger me hebîtin. Em dîtina te pêtivî bo ku demê çû yan jî niha pêtivî ye rewşenbîrê Kurd çi bike? Çi li ser pêtivî ye? Demê çûyî de pêdivî bo rewşenbîrê Kurd takek ava kiriba ku neketiba van qeyrana de. Bandora xwe sal ser deselatê kiriba ku şiyaba biryarên çarenivîsî, biryarên yên êklaker hem digel Bexda hem digel welatên dewrûber hem li ser asê nav xwe ku niha rewşa me eve neba. Hevdem, eger cîlê çû yan rewşenbîr û nivîskarên berî nû kev çende nekiribû, pêdivî bû ew ê niha xwe bi rewşenbîr dizanin, ew ê niha xwe bi nivîser dizanin, ew ê niha xwe bi xwedanezmûn dizanin, pitir karîgeriya wan diyar biba, pitir livîna û tevger di vê rewşê de dirust kiriban ku ku rewş Aramtir lê kiriba takê Kurd pitir bawerî bi doza xwe heba. Mixabin wek me amaje pê day ku nekiriye hevdem genc seferê bikin, hevdem derçûyên zankoyê bizanin damezrandin nîne ji ber ku rolê rewşenbîrî tesîra li ser desthilatê nîne, ji ber ku ew gencê de ji zankoyê texericê diket ji hezara êk bîte mamosta Dilêr, ji dehezara êk bîte kesekî wisa Piştbestin li ser bawernama xwe naketin, li ser şiyanê xwe biketin. Vê rê karîgeriya rewşenbîrî nivîskarî diyar bît û bi mixabinî ve heta nû ke me nedîtiye. Kak Dilêr, di dîdarên gelek care dîdara de danûsandinên asayî de rewşenbîr gazindat kir ku delîve bûne te dan gelek car gef metirsiyê ne. Heman dem de wekû diyar Kak Diyarî jî amaje pê da ku hatina DAIŞ Pêdivî bi şerekî hizrî ye. Ev çende jî pitiriya cara desthilatdarên Kurdistanê, rayedarên Herêma Kurdistanê gotiye em ne bi tenê pêdivî hêza serbazî ne belku hêza hizrî. Wate desthilatdarên Herêma Kurdistanê daxwazê ji rewşenbîrê Kurd diket hevkar bit, xwedan proje bit. Yanî demekê de ku rewşenbîr bêj delîve nîne beramberî wê çendê desthilatdar li astê herî bilind daxwaza hevkariyê dikin. Ev e çawa tê te dîtin? Wekî min berî niha amaje pê day, gerekê her însanê xwe bi miseqef yan rewşenbîr bizanitin, hestê berpirsyariya qonaxa xwe werbigiridin. Binêr, ji ber ku miseqefê kurd di dema niha de xwe berpirsyar nabînitin, ji ber evê yekê bê proje ye. Heger te mirovê miseqef projê xwe pêşkêş kir û bî xwedan hizra xwe ya taybet, kî dikare rêgiriyê lê bigirit? Dinya hemî dê li gel wî bidin. Lê mixabin ji ber ku nikariye xwe îsbat bike. Ev hendek tiştê ne girîng be mijîlî ye. Ez dikarim bêjim rewşenbîrê Kurd piraniya wan li nexweşiyên derûnî hene. Çawa yanî? Binêr yanî di vê qonaxa di vê qonaxê de yanî hendek tiştê ne muhîm be mijî re. Ji Freud bêjtin ku tiştê girîng û ne girîng heye. Nivîskarê Kurd û rewşenbîrê Kurd di tiştê ne girîng ve mijîlin û tiştê girîng hêla hêla boşayekê de. Ji ber vê yekê ez dikarim bêjim yanî hestê xwe û berpirsyariya xwe Tu dibînî temaşe bide ku tiştê ne girîng ve mijîlin. Tu dibînî ev e revîne ji wê berpirsaretiyê yan jî astê wî ew e yê ku pêşkêş dike. Ne, xwe xapandin e. Mirovê museqefê Kurd, taybetî li Badînan em bikarin bêjin, ji ber ku min li wê rê dîtiye, min pertûkên wan bi dest xwe ve înane di vê seferê de, tiştê baş pêşkêş kirîne. Lê mixabin li def me tiştekî baş pêşkêş nekirîne. Projeyekî hizrî pêşkêş nekiriye ku hesta xwe û û hizra xwe beramber kewdanên Kurdistanê diyar bikin. Ev bi xwe jî bo min tiştekê sersorman e. Henî însanê museqef be pêviya projeyê xwe hebe. Kak Diyar. Belê. Kak Dilêr amaje pê da ku gelek kitabên nî, nivîserên nî, helwîstên nî dîtin. Heger em pirsiyara vê çendê bikin, a li herêmekê ku sê çar parêzgeha pêk tê. Herêma Kurdistanê, Silêmanî, Duhok, Hewlêr, Helebce. Çi ciyawazî heye ku ku nivîser hatîn dabeşkirin, nivîser helwîstêt wan, hizrêt wan, dîtinêt wan, bizavên wan ciyawazî heye. A di herêmekê de heman deselat, heman rewş bo hemiya wek yek e. Bo çi nivîser Dilêr Amaje bi der Silêmaniyê aktîvtir e lê hîn rexnê lê digin Badînan astê pêtivî nîne. Êk êk herêm. Helbet ev e bo atmosfîr an jî seqayê wan devera zivrîtin ku nivîserê me pitir neşa wek me gotî kartêkirinê li desthilatê biketin. Taybetî Herêma Kurdistanê ve bi mayekê dirêj bi navbera parça kesk û zer de hatiye dabeşkirin. Piştî hikûmeta binkefira an piştî van hilbijartinê dimahî Herêma Kurdistanê berev azadiyeka berfirehtir çûy. Êdî şinîka hindek ji van sinora hatiye şikandin, pitir têkelbûnek navbera nivîskaran de dirist bûye. Lê ji ber ku Silêmanî bajêrek e, pitir ji 200-300 sal e bajar, ji. Fîstavala Gelawêj pitir 19 sala tête encamdan ya şiya xwe ji van sinûra derbas biketin. Ew ê niha nivîserê me yê Behdînan tê de. Ya şiya ji wê tirsa deselatê dîr bikevîtin. Ya şiya ji wê nebaweriyê bêbawerbûna di navbera nivîskaran de dîr bikevîtin. Nivîserê me yan tirsît yan bawerî ne têkelî nivîskarên dî bibît. Yê wana bo demekê dirêj e ji vê çendê dîr keftî. Baştirîn. Boçî heger em pirsên boçî yê me Badînan yan ditirsit yan jî neşit wê deverê dî wesa nîn. Ji ber ku me amaje pê da ku seqa wê rê cida ye şê me. Ew ji mêje bajêr, ew ji mêje keltûrê Silêmanî an keltûrê wan bajêrên te jî gotîn cida ye ji keltûrê li vê rê. Keltûreke her dema Her dema deselat kemterxemî biket namîne bêdeng. Lê em ê bînin li parêzgeha Dihokê kêne nimûne ne bi tenê bêdeng in belkû piştgîriyê jî lê diketin. Vêrê pitir bû keltûrî zivrîtin, vêrê pitir bû seqayê wêrê zivrîtin. Ev ca pisyar ew e ku xelkê wêrê berhemê nivîskarî ye yan nivîskar berhemê xelkê wêrê ye. Kak Dilêr, ez barim Kak Remezan ji berê niha amaje pê da ku aya rewşenbîr Kartêkirina civak yan civak dîtina ku niha civak kartêkirina rewşenbîrî kir. Heman pirsyar kak Dilêrî, kak Diyarî dubare kir. Bersiva te çi ye? Bersiva vê pirsyarê em pişên bêjin bi awayekî dîrokî bidin. Binêr Jean Paul Sartre heye di pirtûka xwe de dibêjtin ez xwe dinivîsim û li ser xwe û bi xwe. Ê gotinek gelekî balkêş e ku ez xwe dinivîsim, ez beşekî min ji civakê xwe û bo xwe ez her wî civakî dinivîsim û li ser xwe êş û janê dixwe ez dinivîsim. Kewate em hemî temamkerên hev in. Pêdivî ye em li derd û janên xwe, êş û kulên xwe xwedan derkevin. Kes nikare me çareser bike ji bilî çareseriyê ku destê me bi xwe de. Mixabin me ev çareseriye ji bîr kiriye. Ji ber evê yekê ku ber xelkê jî berze bûye kî nivîskar e, kî kî rewşenbîr e, kî şair e, kî çîroknivîs e, kî romannivîs e. Ji ber ku vêga diyardeyek peyda bûye, her yekî wêneyê wî di rojnameyê de derket û sê çar peyv bihandin bû şair. Kitabek çap kir, çap kir bi şêweyekî lasayî kirin ku bê binemayet hunerî û bê binemayet rewşenbîrî dida bin bo romannivîs yan bo katib. Di nêr mektebê de me hindek pertûk derketîne. Li aliyê aborî mesrefek zêde lê hatiye kirin. Lê mixabin her berhem nîne. Yanî Ev yekê ji tu digel wê çendê me şaş ku têgehê nivîskariyê fêm kiriye. Tu tu digel wê çendê ku nivîserî rewşenbîran çîna bijare ji wekû gelek biyavêndiyên di nava civakê de berelayî tê de û nerêkxistin û bêsîstemî ye. Tu zanî rojekê me ev minaqeşe dikir ez mamosta Sebrî Silêmanê û mamosta Mehsin Osman. Me digot nivîskarên kurd yan jî ev kesên xwe bi nivîskar dizanin, ev bi şêweyekî giştî rewşenbîr dizanin, têgehê rewşenbîrî û Têgehê nivîskariyê şaş fam kirîne. Ji ber evê yekê me pê seyî nebût ku berhemê me ev e bibin. Binê li Duhokê roman derdikevin, şi'r derdikevin, çîrok derdikevin. Lê çi tê de heye? Naverok çi ye? Vehandin e û dek tiştê yanî rotîn. Ev ev xwe jî nabe edeb. Edeb mileta diguhuribin. Binêr çerxê Renîsansê, roşengeriyê çend milet hatin guhurîn. Çend helwestê Yanî nivîskarê kak din Dilêr peyda em bûne. şên bêjin lê heger Badînan amaje bidin edebiyat an jî nivîsîn diyar hewldanên takekesî ne lê parçên dî hebûna xwe de edebiyat diyarde ye. Aya ev e ser Behdînan digunce? Mamosta Dilovan tu zanî babet çi ye? Yanî dema ku edeb bibe diyarde û xelk bixwîne bizanit edebê dirust kîşke li vê yekê dê destpêşxeriyên mezin di barê civakî de hêne kirin. Lê ji ber ku Me wek min gotî em xelet di têgehê nivîskariyê, têgehê xwendinê, têgehê rewşenbîriyê gihiştîne, têgehê vê ewlema taybet gihiştîne. Ji ber evê yekê em her tişt me fam şaş fam kiriye. Kak Ne me diyarde peyda dibit, ne me nivîskarekî baş peyda dibit. Belê kak Diyar ez barim em kurd di aliyê edebî de pitir bi şi'rê têne niyasîn. Me nimûne jî hene ku di serdemên berî çendîn sal de Xanî û Cizîrî û Nalî heta dimayî. Helbestê ji berên de jî pitir nêzîkî civakê kurdî. Wextê em bijin kurd û rewşenbîrî, kurd û edebiyat, dest berî her tiştî helbestê te bîra mirovî, şi'r. Aya peyama helbesta kurdî di vê demî de helgira çi peyamê ye, çi berpirsaretî ye, çi pêşkêş dike helbest? Belê. Ew pisyara te gelek bersivayek min were de geleka dirêj bî tune eger rûniştin ser bêne kirin jî Em tê helnayên. Ji ber ku helbest damaje bê de dîroka kurdî de gelek nêzîk kurdan e. Pitirê janrên dîtir wek çîrok û roman. Gotineke dibêjit roman kiça bajêr ye. Bîtin me bajêr nebûyne lewa me roman nebûyne. Bîtin me nivîserên xwedan ezmûn nebûyne, me bîrmendê tosa nebûyne ku. Xeyrî helbestê an janrekê diyê edebî binivîsin pitir me me helbestvan helbestvan hebûne. Eger em ê ser pirsyara te bi rastîn ka rolê helbesta niha ya kurdî min bi xwe hemî helbest nexwandîne an gulê nebûne ku ez hikmî li ser bidim. Lê pitiriya helbestên min dîtîn dîsan ew helbestên min xwandîn ên van dawiya belave bûn. Ez hindeka bi karesat dizanim. Ne bi tenê helbest nînin, belku îhana edebiyatan jî kir. Me li destpêka bernameyê gotî, rolê nivîserî çi ye? Xizmeta rewşê bike, takekê xwedan eqil, rewşen hizir berhem bînîtin. Berû vê berû va jî vê çendê temamen helbestvanê me yê van qeyranan, van krîzan, van cengan dikete hêvênê helbestê dixwe û da xizmeta bi nav xizmeta civakî biket heta maweyekê destnîşankirî ku êdî civak xizmeta wî biket. Bi tenê bû şohret e, bi tenê bû berniyasîbûn e, bi tenê bû gihiştina amanceka destnîşankiriye û me nimûne bi dehan nimûne li vê dihokê hene û hewce nake dema Kak Diyar damaja bi xalekê de ku hindek ji nav helbestê rojnamewan de belav in tu bi karesatê dibînî. Baş çi bête kirin? Demekê de ku vîstavale li êke vîstavaleka wek ku gelavêj tête kirin Di heman dem de rojname govar karesat hinde şehr pê têne qelemdan. Ev e bû gelek. Merema min yanî pitir girîngî bi kîşkê bê dadan aye ne girîng e ku gelavêj berfirehtir bibit, gelavêj pitir girîngî pê te dan, armanc û meremên gelavêj bê hîç cewaziyek pitir xurtir bibin. Hetma nava te gotiya giring e belê şû giringtir heye. Eger em li devera Behdînan binêrîn dibînîn niha bi tenê weşanek me ye. Du weşan, Peyv û Rojnama Evrû ku her du weşanên zor hêja ne. Girtina Rojnama Metîn, girtina Rojnama War ku van xizmeteka mezin bi edebiyatê kiriye, hevdem bî silbiyatên xwe jî hebin, dergehê xwe bi riyê hindek kesan de vekiriye ku di resen de ne nivîskar in yan ne helbestvan in. Dîr ji silbiyatên wan wek îcabiyat, Nebûna çap û weşanê li devera Behdînan, nebûna saziyên taybetmend bi edebiyat û rewşenbîriyê ve li devera Behdînan, berova jî vê çendê temamen li bajarên Silêmanî û bajarên dîtir em ê dibînîn. Ev ev xwe bûye hokarek ku me me Kak Diyar heval amaje bide wextê min gelen û heger ez pisarekê bikim gelek kurtî. Kak Dilêrî amaje bida nivêserên deverên dî Silêmanîyan îzbata xwe kirîne. A li Behdînan ev çende nekirîne ji ber hindê Xizmet pêtivî nîne? Nexêr, ev çende nekiriye û ev çende bû gelek sedema zivirî ji ber ku cara heval Dilêrî gotî me şaş têgehê edebiyat û rewşenbîriyê fam kiriye, me kesên taybetmend nîne bo ji danane teamilê reftarê digel edebiyatê bikin, me cihên destnîşankiriyên taybet nînin ku helbestê, edebiyatê ji sîbera helbestê û sîbera edebiyatê cida bikin. Ez ê pirsyara dawiyê kim gelek kurtî Hem peyama wê dawî bit hem bersiva wê dawiyê bit. Dilêr Kemal wek serkeftî êkê di biyavê vekolînê de çi ji gelavêj fêr bû? Ez ji gelavêj fêrî awayê hizirkirina akademî û eqlanî bûm. Ji ber ku dirûşmê wê dirûşmê rewşengerî bû. Diyar Ebdulezîz serkeftî êkê di biyavê helbestê de çi ji gelavêj fêr bû? Ez jî ji gelavêj fêr bûm ku barê min bi tenê ev nîne, pêdivî ye em pitir xwe pas tînîn, pêdivî ye bo carên bihêt em berhevtir bîn û bi şêwekê din berhev bikin. Mamosta Dilovan li destpêkê min ji bîr kir ez çekê bêjim ev vekolîna henê min diyarî pêşkêşî ji bo Aylanê Cangorî û malbata wî kiribû. Ev kurê kurd li koçberiyê hûn. Hêjayî destxweşî ye. Bînerê nêca me xwest em zêdetir danûstandinê ser vî babetî bikin ku hem Behsê vîstavala gelavêj bikin, bizavên gelavêj dîsan jî ew awa û serederî û kawdanên ku gelavêj tê de hatiye hebûnê û berdamiya 19 geran ez bawer im ka çi mifa gihandiye civakê kurdî. Dîsan rolê çîna bijare û rolê rewşenbîrê kurd. Lê heval amaje bidin ku demê min bi dawî hat, li dawî jî Spas bo Kak Dilêrî ku serkeftiyê êkê bûye di biyavê vekolînê de li ser astê Badînan di Vîstavala Gelavêj de. Dîsan Diyar Ebdulezîz serkeftiyê êkê bûye helbestê di devera Badînan her Vîstavala Gelavêj de. Gelek spas ku hûn mêvanên êvara Badînan bûn, pêxweş bûn. Bînerên hêja spasiya herî taybet û herî bi rûmet bo yên hêja ku we peywendî di gel me kirî hîn bînerên me bûn. Bi hêviyê ku min û ev hevalên gel me de meşiya bit xizmeteka biçîk bo bîneriya we ya mezin kiribit. Ta em bûyîn û bernamekê dî û rojeka dî, şad û bextewer Kurdistaneka aram û avedan.